Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê ya vê heftiyê mijara wê li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyê siyasî her wiha ji aliyê mirovî ve ji bo vê yekê jî me mêvandiriya berêz Hesen Salih cîgerê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê. Mamoste tu bi xêr hatî. Ser çave. Mamoste bawer dikim ku tu nû ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Dixwazim bêhtir tu behsa rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê niha di çi rewşê de derbas dibe? Rewşa siyasî bi rastî miletê me yê Kurdistana Rojava hêvîne baş danîn li ser Peymana Duhokê li ser Bingeha ku têkilîne nû çêbin nabêna Tevdemê û Encûmena Niştîmanî Kurdî û lê mixabin di wê dema ku peyman hate amzekirin wî wextî karekî ne li rê derket ji aliyê terefê Tevdemê ew bû derxistina Biryara leşkeriya neçar ya ku bi wê sedemê gelek xort neçar bûn neçûne cem wa lê bûne behra qaçaxçiya ku wa derbas kin bi perenê zêde. Ev bi rastî hişt ku dilsarîk mezin çêbibê. Lê tevî wilo jî wextê peyman hate amzekirin û hate bihîstin ku Serokê Kurdistanê bi xwe kêfxweşî ew ew bûyera emzekirinê pêşwazî kir û got ku levkirina we hêzê navdewletî bi xwe jî li benda we ne ku hûn lev bikin. Çimkî îro em ketine qonaxek nû de ya ku Kurd bûne reqemek giring di çarçewa deverê de û bêyî Kurda jî şerê teroristê xweşik nabe. Ew peymana Duhokê ya ku hinekî Encûmena Niştîmanî Kurdî kelem kirine pêşiyayê bi derengiya standina biryara û levcivîn dawî ew jî bi ser bi dawî hat û em gihane çareserîkê lê mixabin cardî wextê bû li terefê Tevdemê wextê ku sê partî me karîbû encûman em wa dûr bixin çimkî li rexê Tevdemê sekinîn ne bi rengekî rast e yanî ji ber ku em me biryar standibû ku wê bê parastin ev tîfaqa me yî di hundir û di hundirûyê encûmanê ku em ê ew di hilbijartinê de ew kesê ku em wa bihilbijêrin ji ê serbixwe em me dabûne ber çavê xwe listek ji aliyê me ve divê ji vê re bê û ewa jî li ser emza kiribû lê mixabin hate xuyakirin ku ev weke dibêjê Levkirinek hebû navêna wa û tevdemê de ku bihêlin hejmara wa di hundirûyê lêvegerê de pirtir bê. Yanî ev hişt ku dilsarîk mezin çêbê û bêhêvîtî çêbê û bawerî jî kêm bibin bi hevdu û ji ber wilo encûmanê biryarek stand bi hazirbûna wa jî Ku kesê wilo kiribê, piştî lêkolîn çêbibê wê bê derxistin, dûrkirin ji hemû cihê tabi'ê Encûmana Niştîmanî Kurdî. Lê piştî wilo çêbû jî ev hevalê hevalê hana xwe îtîbar kirin ku çavsorî li we hatiye, neheqî li we hatiye lê ez dibêjim ti neheqî li we nehatibû lê ev tiştekî di hundir wê encûmanê de çêbû Lê tevdemê xwe kira berpirsyar di ber vê de û xwest berevaniyê di ber we de bike û ji ber wilo gelekî şopandina mesela Duhokê bi derengî ket û heta em di vê qonaxa îro derketin. Îro em karin bêjin no hinek weke miletê Kurd dixwaze hêvîna ji xwe re çêke piştî rûniştina pêncê mehê ya ku Cara pêşî ye, ya cara yekem e ku lêveger bi rengekî şer'î dirûnê. Baş e, di civînê pênc civîna pêncê mehê de, civîna lêvegera siyasî, encamên wê çi bûn? Ya berî çend rojan? Ê bi rastî ez ê weke me ez îro sê roj im ez ji welat hatime, ji Kurdistana Rojava hatime. Min jî li ragihandinê min bihîst çawa xalê serekî ê bingehî ew bûn ku mesela leşkerî û mesela rêveberiyê bê behskirin. Lê ewana biryarek standin xuya dike û berî her tiştî divê tozikek hundirûyî çêbê, rejîmek çêbê ji vê li rêveberiyê li vê lêvegerê re ji bo li ser wê bingehê zar min wê çi kara bikin. Ev anha komîtek çêbûwa ji neh kesa wê vê tiştî binivîsin ji bo 12 mehê li ser rûnin û tesdîq bikin û gotine jî wê di komîtê dî jî çêbikin. Baş e, me ser vê reşnivîsê yan jî tozik nîzam daxilî wekû tê naskirin, di Hewlêr yek jî yan Hewlêr di do jî reşnivîsek hebû li ser birêveberiya xweser gihiştibûn encamekê. Gelo çima wê naynin, çima wê yeka yekê ji nû ve binivîsînin? Ev bi rastî heq bi te re heye tu wilo bêjî bes li gor peymana Duhokê tîfaqî wilo hatiye û divê mebde'ê tewafqê çêbibê, levkirin çêbibê, ti biryar neyê standin illa bi razîbûna her du rexa. Ev divê guftûgo li ser çêbibê ji bo yê ka gelo wê hejmar Tesîra wê hebe yan na? Ji ber ku ewna niha ji aliyê ê serbixwe ê wa pênc û ê me yek e. Yanî xelel hinkî ketiyê de lê em dibêjin li ser avakir peymana Dihokê ava be li ser mebde'ê levkirinê tewafiqê û ev gerek bê xuyakirin ka çawa wê beriya bê nesandin û wê wextê ku kelemin çêbûn ka wê çilo çareser bibin. Yanî ev divê rehnik bikeve ser de ji bo Bibe lêvegerek ku li ser esaskî qanûnî û levkirina her du rexa ku karibin tişta jev derxin. Ji ber ku wextê neyê nivîsandin her kes karê xwe jê dûr bixê yanî bêjê tiştkî nivîsandî tune ye. Ez dibêjim ev tiştkî baş e ku karibin bigihine nizamek daxilî. Tu dibê wê tu geşbînê wê li ser reşnivîsê bigihên hev ya bi rêveberiya xweser. Ez dibêjim gerek bigin hevdu yanî ev na ti kelemê wilo mezin wê tune bin yanî ya kelemê mezin ew in ku li ser her du xalê dî ê esasî yanî ê bingihî mesela rêveberiyê û mesela hêzê leşkerî ew belkî kelem hebin yanî teqdîra min de wê hebin. Baş e, çi rêkeftin yan jî civîn çêbibin gerek her dem behsa serbestberdana girtiyên siyasî tê kirin. Çima behsa van nehat kirin? Gelek girtiyên siyasî li bal PYD'ê hene, girtiyên nerînê. Çima we behsa van girtiyan nekirî? Ez bi rastî weke me ji endamê xwe re got yanî ê encûmanê û ez bi xwe hazir bûm li ser li berî hingî bi du roja Rûniştinek çêbûye encûmenê ji bo her sê endamê me bi nav nîşan bike. Hingî tekîd li ser çêbû ji qîbelê endamê kesê amadekar gotin divê ev mesela revandinê, revandina Emir Piçûk û mesela leşkerî û qirkirina xelkê ev divê bibe xala yekê. Lê ez nizanim ka çi tefasîl hebûn. Yanî ez bêjim hatiye behskirin. Bes ti netîce çênebû haliyen û hiştine li hêviya û ew nîzamê daxilî bê nivîsandin. Wekû Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê helwesta we derbarî girtiyên siyasî yan jî kiryarên PYD'ê derheqî van çalakvanan tîne, helwesta we çi ye? Ez bêjim ne ji mafê kesî ye ku weke dibêje karê siyasî bisekinin ya qedexe bikin. Ew jî Partî kin û em jî partî ne. Yanî em ji wa kevindir in jî. Ême bi dehê sala ji 57 û heta vê îro heta îro partiyê kurdî karê xwe dikin û bi hezara ketina zindana de ez yek ji wa bûm meselen şer'iyeteke xwe ji miletê kurd standiye. Niha jî Encûmena Niştîmanî Kurdî şer'iyeteke xwe yî navdewletî standiye di hundir wê Îtîlafa Sûrî de. Ev meselê ku xelkê digirin ew bi xwe naxwazin bêjin ev girtî siyasî ne. Ji ber xwe naxwazin xwe ayl bikin bi gotinê yanî dibêjin ev insan ne sûcloyî ne, ev ceremê cînaî ne bêst ne rast e. Baş, helwesta we derbarê leşkeriya neçar? Leşkeriya neçar ê me bi rastî em. Dijî wê ne temamen ev leşkeriya neçar dervey qewayînê navdewletî ye û binûdê mafê mirov e û hemû weke dibêjê peymanê navdewletî çênabê ti bi zorê bi kotekî kesî bibê ey kar yanî. Fe ev ev berevaniya xaka Kurdistanê ye. Ew berevanî ez ê bikim wextê ku ez zanibim ez ê çi karî bikim û ji bo wî çi ye û li kû derê ye. Ev na nayêne xuyakirin ji ber ku wextê rexek tenê berevaniyê ji xwe re dibe û li gor kêfa xwe û ne bi razîbûna etrafê dî ew belkî tiştin bibin, bûyerin bibin ku ne ji berjewendiyê miletê Kurd e. Ji bo wilo divê em Mesele zelal bê, em bi hev re bigine îtîfaqatna û em hêzekê ava kin weke Peymana Duhokê dibêje ji mafê Encûmena Niştîmanî Kurdî hêzeke xwe yî leşkerî ava ke û bi rexê dî jî YPG heye ew jî bi hev re serkirdeyek hevbeş çê bikin û û rêveberiya mesela leşkerî bikin. Baş e, me werin ser biryara hilbijartinên Kantona Cezîrê ya ku ji aliyê PYD'ê ve hatibû ragihandin. Li ser helwesta we derbarî hilbijartinan çi? Ez dibêjim yanî ev tênê bîra me çawa weke me berî niha gotî dema pêşî wextê her du şandê me û yê wana hatibûne Duhokê di wa roja de mesela qanûna neçariyê derxistin û niha jî wextê ku em Mew'idê pêncê mehê hat car dî me dît çawa li Qamişlo, li Dêrikê, li deverine dî jî esayîşê wana, YPGê wana xort girtin û car dî bi hinceta leşkeriyê. Ev ez dibêjim ev behweriyê zeîf dike di navbêna me de. Ev dê xuyakirin ku hêvî çê nabin ji ber ku di vê tewqîta ha de gerek ev tiştê ha nebin yanî. Em dibêjin Leşkeriya neçar merfûd e ji qîbelê her kesî ve. Ew kesê ku bê berevaniyê di ber welatê xwe de dike divê qenaet pê re hebe. Ne ku tu zorê lê bikî. Tu wî bixapêne ya tu zorê lê bikê ev qet nayê qebûlkirin û bi rastî ez karim bêjim ino ji war jî ne baş e. Wextê tên rêxistinên mafê mirova ji Ewropa ji devera têne cem xwe dibêjin bê em kesî nagirin û kesî nayêne cem xwe ê ku emrê kêmî 18 salî bê Em dibînin li ser erdê ne wilo yanî ê emir piçûk û ê ne emir piçûk jî di rêya rê ne dirist û ne rast wa dibin. Fe ev ne layîqê Kurda ye, Kurdê ku xebatkar û dehê sala em bindest mane, îro eva teserûfatê wilo divê em nekin bihêlin ku em rûpelekî paqij xwe binivîsin di çarçewa navdewletî de. Baş e, me werin ser bûyerê Hesekê, bûyerên ku li Hesekê vê dawiyê şer di navbera çekdarên rûgirtî ku bi ser rejîma Esed û her wiha hêzên YPG'ê qewimî. Tev demê têkilî bi ENKS'ê re nekir. Lêvegera siyasî ne ev mijar jî nehat rojevê. Sedem çi bû? Yan jî helwesta we derbarê şerê Hesekê Ez bêjim wî wextî yanî wextê ev tişt çêbû hingî şanda me û ya wana li Selaheddîn bûn li Kurdistanê bûn û ti şêwira me nestandin û ew tiştê çêbû bi rastî ême em dibînin rejîm xwest pêkhatiyê deverê berê wa bidê hevdû dijminatiyê bixuliqênê ji ber ku ew rejîma Sûrî li ser tenaqudata jiyana xwe berdewam dike. Xwest nû berê hêzê parastinê û ê hêzê ew ê xwe dikine dîfaa wetenî ev ê ku rejîm bi xwe wa çêdike berê wa da hevdû û di ber re jî ew ê bi xwe jî hinek topê wa yê li aliyê çiyayê Kewkeb avêta nêzîkî Tarê kurdî ji bo yê kurda bitirsênê û kurd derketin jî bi hejmar mezin yanî mixabin lê pişt re car dî rejîm xwe kire weke dibêjê navcî çî di navêna her du rexa de û car dî ji bo yê bêhtir xwe bidê xuyakirin ke eno ew ne teref e lê heqîqeten ew vê va tişta ew dike û ew dixwaze xwe bidê xuyakirin û ew ê museytire û ew Karê weke dibêjê emrê xwe dirêj bike, temenê xwe dirêj bike bi va şerê nav xwe ê ku pêkhatiya di ber dê hevdû. Ne li Hesekê tenê li gelek devera seranserî Sûrî vê pîkoliyê rejîm dike mixabin û pêr derdikeve jî lê ez dibêjim Kurdê bajarê Hesekê aniha manewiyatê we bilind in û dibêjin. Qismê piranî ji wan re dibêjin em ji ser xaka xwe dernakevin, em ê bimên di welatê xwe de. Çimkî yanî penaberî windabûn e. Em niha gelekî weke dibêjê gelekî em aciz in ji vê qirkirina ku miletê me derdikeve û welatê me yê ku di hê sala rejîm xwest vala bike û me penaber bike nikarîbû bi ser keve li îro hesanî rejîm û kesê ku milatê kurdê dorpêç dikin û ê ku şera nav de çêdikin ku xelkê neçar dikin vala dibe yanî. Piştî navberê em ê werin behsa Kobanê bikin her wiha rizgarkirina Kobanê û alîkariya wê ji aliyê herêmî ve, Herêma Kurdistanê ve her wiha ji aliyê navdewletî ve. Belê temaşevanên hêja navbereke kurt careke din li we vedigerin. Temaşevan hêja dubare silav em vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Hesen Salih cîgerê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê. Mamoste beriya navberî me behsa em dixwazin bêhtir li ser rewşa Kobanê rizgarkirina bajarê Kobanê ji bo Kurdan çi ye? Ez karim bêjim ku serketinek mezin bû wextê ku li Kobanî karîbûn kesê berevaniya Kobanî dikirin karîbûn hêzê DAIŞ'ê terorî derxin ji bajêr piştî wêrankirina Kobanî û piraniya avayê wê hatine hêrvandin û miletê wê Neştecî wê bi temamî mane li derve li ser sînor e. Ev bi rastî manek mezin didê, watek mezin didê ku pêşî ew kesê ku li ber xwe dan di hundir wê Kobanî de bi tena xwe nikarîbûn bi ser kevin û kirine gazî jî kirin gotin ku kes nayê arî me û hêzeyê navdewletî hinekî arîkarîk bar kirin lê ew ne ne kafî bû piştre Kurdistana Iraqê, Herêma Kurdistana Iraqê û hêzên navdewletî û bi tîfaq bi dewleta Tirkî re pêdaran li Tirka kirin ku divê ev pêşmergeyê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê derbas bin û hinek ji yekîniyê Artêşa Azad jî derbas bûn û bi weke dibêjê ew ew hêz tev de û bi arî piştgirtiya Firokê hêzê navdewletî karîbûn hin bi hin daiş sist bikin û bihêlin ku wê neçar bikin ku ji bajarê Kobanê derkeve. Ev dê tê xuyakirin ku yekîtiya Kurda wextê çê dibe hêzê navdewletî jî pişta we digirin û em bêne bîra xwe jî wextê Şingalê û Pêşmerga çawa berxwedanek mezin kirin û karîbûn DAIŞ biêşênin û gelek devera rizgar bikin, hêzên navdewletî gotin ku Kurdistan xîza sor e. Yanî ji ber çi? Ji ber ku Kurd hişkere dijî terorê ne û ti cihî û warî nadinê de. Beynema li deverê dî em dibînin ku DAIŞ bi hesanî derbas dibe ji ber ku pêşwaziya wê dikin. Li cem me ev tişt tune ye, ev bû berevanîk di ber mafê mirova de, mafê însaniyeta Am di dinyayê tev de de ku Kurd îro vê rola mezin dileyzin û ev tênê bîra me çawa di dema Selaheddîn de berî dor 900 salî Selaheddîn el-Eyyûbî karîbû di wecihê meddek îstimarî de bisekinê û deverê rizgar bike tevî ku mefahîm ne weke hev in di vê merhelê de lê îro em karin bêjin cardî Kurd di Rojhilata Naverast de karin rolek mezin bilêzin di berevaniyê di ber xaka xwe û deverê tev de bikin û di ber cîhanê tev de bikin û bidê bê xuyakirin jî inu ev miletê ku hatiye pêlêkirin di dema sed salî de û tifaqiya Sykes-Pîco bi ser ser tetbîq bû îro weke dibêjê heq e ku ev milet cihê xwe bigire ke dewlet yan ke Hikûm li xwe bike rengekî federalî. Ez dibêjim bo dem hatiye ku Kurd qewmiya çara mil bi mil bi ereba re û bi fursa re û bi tirka re cihê xwe bigirin û karibin rolekê bilêzin. di xizmeta cîhanê û deverê de. Tu rola Serok Barzanî di rizgarkirina Kobanê de çawa dinirxînî yan jî çawa dibînî? Ez bînim ew Serok Barzanî rolek mezin leyîst wek Serokê Herêmê li gor li gor dihate xwestin yanî ew têkiliyê Herêma Kurdistanê bi hêzê nav bi civaka navdewletî û nexasim Amerîka û dewletê Ewropa hişt ku Kurdistan bû motkek ji bo komkirina alîkariyê û rizgarkirina deverê Kurdî û ev cara pêşî ez karim bêjim ku biryara ku lotê sandin çawa ji parçekê Kurdistanê dûr bi sedê kîlometre Alîkarî bê şiyandin di hundirûyê dewleteke ku heta niha dijî Kurda kar dike Tirkî karîbû pêşmerga bişênin û hinekî ji xaka Kurdistana Rojavaya Sûrî rizgar bikin. Ev dê xuyakirin ku yekîtiya Kurda pêwîst e û hevkariya Kurda bi hev re gelekî zirûrî ye û ku civaka navdewletî jî hêzên navdewletî bi vî miletê bin dest re ne, ne weke berî niha wextê me digot em bêdost û bêkes in na îro Dostê me û kesê me hene ji wextê em bi hev re bin wê cîhan jî bi me re bê. Baş e mamoste gelek lêdwan ji aliyê hin siyasetmedaran ve, siyasetmedarên kurd derdikevin dibêjin ku ew ne li gel dewleta kurdî ya netewî ne. Helwesta we wekû siyasetmedar, wekû partî çi ye derbarî vê yekê? Ez dibêjim di dema sedsaliya derbas bûyî de Ev hikûmetê ku çêbûn, desthilatê ku çêbûn di deverê de ev bi ser neketin. Desthilatiyê ne demokratî, diktatorî çêbûn, mafê gela û mafê pêkhatiya tev de hatine qurbandin yanî û ev ti edalet nikarîbûn deverê de pêk bênin û ne demokratiyet û ji ber wilo Ev ne musteheqê ku ev dewlet bimêne di rengê berê de, divê bi rengekî nû bêne avakirin. Her pêkhatiyê deverê divê bigihine mafê xwe, weke me gotî çi bi rengê federalî bê çi di rengê dewlet bin. Ême ez bêjim dem hatiye ku hêzên navdewletî li xwe vegerin û wê gunehkariya mezin derheqê miletê Kurd de ê kiribûn di sedsaliya çûyî de û mafê miletê Kurd lê vegerênin ji ber ku miletê Kurd miletekî erê misilman e piraniya wî ne ne muteasib e miletê Kurd hedaretê qebûl dike miletê Kurd demokratiyê qebûl dike miletê Kurd cîrantiyê qebûl dike çavsoriyê nake ev milet pêwîst e ku bigihê mafê xwe rolekê bilêzê ji ber ku xidmeta însaniyetê bî ringî heye û ji bo îstiqrar jî deverê de çêbibê. Baş e em ê werin ser rola kutleya Kurdî di nava îtîlafê de. Xelk yan jî welatiyên Kurd dibêjin ew rol qels e. Tu çawa dibînî? Bi rastî ev em karin bêjin gavek baş bû wextê ku Encûmena Niştîmanî Kurdî kete hundirê îtîlafê de û ewan jî di hundirê wê de programê de îtîrafek kirin bi nasnama miletê Kurd ke netew û ka milet li ser erda xwe û divê ev milet bigihê mafê xwe. Lê ew hinekî weke dibêjê netîca zihniya qewmî, urûbî di menteqê de ew jî pê tesîr bûn, zû bi zû vî tiştî teqebul nakin. Bes wextê ku îtîraf pê bûa ev divê vêce dema bê de em bitercimên li ser erdê yanî û Encûmena Niştîmanî Kurdî di merhelekê de jê netîca terkîba wê hundirûyê wê ne nikarîbû xweşik biryara bistênê. Hinek ji partiyê hundirûyê wê de belkî nedixwestin herine vê hemangiyê vê opozisyonê ji ber ku hîsabat newa hebûn. Aniha em karin bêjin encûmen karê di rola xwe bêhtir bilêzê di hundirûyê Îtîlafa Niştîmanî Sûrî de ji ber ku hatiye xuyakirin ku Îtîlafa Niştîmanî nikarê tecawuza Kurda bike. Kurd îro reqemek mezin in, nexasim piştî ku xwe isbat kirin di şerê Irhabê de û hêzên navdewletî ew qebûl kirin. Baş e, pirsa min ya herî dawî, tu paşeroja Rojavayê Kurdistanê çawa dibînî? Ez dibêjim îro tevlû va nexweşiyê û nekokiyê hundir û tevlû qirkirinê, tevlû nalnala me û birçîbûnê û valakirinê lê ez dibêjim îro unwanê sereke ji vê merhelê re çareserkirina hemû pirsgirêkê deverê û li ser serê wan e pirsgirêka kurdî. Ez weke dibêjî bi hêvî me Ez hêviyê min xurt in ku wê. Pirsgirêka Kurdî di Kurdistana Sûrî de çareser bê, weke ku em dibêjin hêviyê me gelkî xurt in ku Kurdistana Iraqê bibe bingeha avakirina dewleta Kurdî. Gelekî spas Birêz Hesen Salih, Cîgerê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ku îro tu me re beşdar bû. Spas ji we re û ez kêfxweş im ku ez îro li Herêma Kurdistanê me piştî ev cara di du ez tême Kurdistanê cara pêşî min rengekî dî ew dît 93 hingî nû weke kesê em bêjin nûmal bû dewleta nû bû Lê îro ez bêjim ez bi çavekî mezin li vê herêmê dimêzênin vê avakirina mezin. Zor spas. Belê temaşevanên hêja em jî bi vê yekê gihiştine dawiya hevpeyvîna xwe. Her şad û bextewar.